Serokkomarê Tirkiye ra gihand ku biryara Encûmena Ewlahiya Navdewletî derbarê agiribesta Sihrojî lê Sûriyê tu bandorê li ser êrişa Tirkiye li ser Efrînê nake. Di Kongrekî Rojnamevanî de Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye û Serokê Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partî ra gihand ku êrişa Tirkiye li ser bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê wê berdewam be. Piştî ku Encûmena Ewlahiya Navdewletî bi piraniya dengan piştnyaza agiribestê li Sûriyê bo dema mehekî pesend kir û daxwaz kir ku biryara agiribestê bi zûtirîn dem were cihbecihkirin û hemû aliyên şerger pabendî agiribestê bin. Berdevkê Wezareta Derve Tirkiye got ku welatê wê pêşwazî li biryara Encûmena Ewlahiya Navdewletî dike. Lê Bekir Bozdax cîgirê Serokwezîrên Tirkiye got ku agiribesta Sihrojî ya ku li Sûriye hatiye ragihandin tu bandorekî li êrişa Tirkiye li ser Efrînê nake û Tirkiya wê di êrişa xwe de berdewam be. Encûmena Ewlekariya Navdewletî berî çend rojan agiribestek Sihrojî ji bo gihandina alîkariyan ji bo xelkên sivîl di Sûriyê de ragihand. Lê ji demijmêrên destpêkê de ew agiribest tê bin pêkirin.